Merheba, ev dem û hemî demên we xweş bin. Ev dîmenên ku we gava dît dît, ew dîmenên Atolya Rojnamegeriya Kurdî ya Bianetê ya sala 2019 bû. Me heman atolye sala 2018 jî li bajarê Stenbolê pêk anî. Îsal jî niyeta me ew bû ku em vê atolyeyê li bajarê Diyarbekirê pêk bînin. Lê mixabin ji ber derketina vîrusa koronayê û rewşa piştî derketina vîrusê me nekarî em vê atolyeyê li Diyarbekirê pêk bînin. Lê bila ji we re ne xem be, ji ber ku niyeta me heye em vê atolyeyê li meydanên dîjîtal pêk bînin. Ji xwe mijara girîng ya atolyeyê rojnamegeriya dîjîtal bû. Em ê rojnamegeriya dîjîtal li meydanên dîjîtal ji we re pêşkêş bikin. Ez ê di vê kurte vîdeoyê de behsê bikim ka armanca me çi ye û em ê bi vê kargehê, bi vê atolyeyê çi bikin. Lê paşê li platformên dîjîtal yên weke Zoom, Skype an jî cihekê dî em ê rû bi rû li ser mijaran minaqeşeyan bikin. Heşt dersdêrên vê kargehê hene. Her dersdêrek pisporê beşeka rojnamegeriya dîjîtal in. Ji bo nimûne nûçegihana SBS'ê ji bo radyoya SBS'ê podcastên kurdî çêdike bi mehan e. Ew ji me re tecrûbeyê xwe yên çêkirina podcastên kurdî jî bibêje. An jî wênegirê Reutersê dê ji me re bibêje wênegiriya Reutersê çawa ye û bi kîjan pîvanan tê kirin. Her wiha nûçegihanê Ajans France Pressê, AFP, dê ji me re bibêje ka di platformên dîjîtal de ew ji bo AFP çi dikin. Her wiha ne tenê rojnamegerên Kurd yên ji medyaya cîhanî re kar dikin, rojnamegerên Kurd yê di medya Kurdan de jî kar dikin dê di vê kargehê de hebin. Ji bo nimûne edîtorê Ajansa Mezopotamyayê dê bibêje ka li meydanê çi li pêşiya rojnamegeran heye, çi tê pêşiya we û ew bi kîjan pîvanan, bi kîjan şêweyî rojnamegeriyê dikin. An jî edîtora Jîn Newsê dê behsa nûçegihaniya jinparêz bike û gelo jin nûçegihaniya jinparêz çawa dikin? Ew ê ji me re behsê bike. Ez bi xwe yek ji wan rojnamegerên Kurd im ku min li Zanîngeha Oxfordê ya Brîtanyayê dersên rojnamegeriya dîjîtal standiye û ji bo pêşdebirina karên xwe her wiha min dersên rojnamegeriyê yên Zanîngeha Londonê û Zanîngeha PNê jî standine. Ez ê tecrûbe û zanînên ku min ji zanîngehên cîhanî standiye û her wiha min ji bo medyayên weke New York Times, weke Al Jazeera International ji kar kiriye. Ez ê wan pîvanên rojnamegeriyê û pêkanîna wan pîvanan di medyayê de bi we re parve bikim. Vê atolyeyê ez û Ferîd Demîrel dê birêve bibin. Koordînatora atolyeyê Öznur Subaşî ye û Sakîne Orman jî asîstaniya wê dike. Em ê hewl bidin demekî xweş li meydanên dîjîtal li ser rojnamegeriya dîjîtal derbas bikin. Benda we ne, we gelek hay ji xwe hebe.